Hele banga Abdullah Öcalan yaku duhi hater aghandungu karfelanim berferehli peyqanin hem de asta nafqi hem de asta herimi hem jid asta cihanidem. Karvedanin ve bange içine Seroke Partiya Mafu Azadiyan Hak Par düzgün kaplan stüdyo kursam 24 meyvan evine ve khirati kekeye düzgün. Serçevaki. Kek düzgün duhi peyama Abdullah Öcalan hater aghandın. Naverokavi hundizanin. Helvesta hak paraydı ser ve bangeç çiye. Beli Dahyani Öcalan'da işte kudu beyce yani PKK demek ki meclis sosyalizmi de avabiye. O ve demek da bak otonomi federasyon anji gotiye ferhenge da jütüne bak kulturici. Yani ne hevce kut işte o sabah yani Dahyani usaya. Bu ne sürpriz bu. Yani seknamece bu yani Öcalan işte ku sabı beyce jiber ku berida siyasete ku PKK dimeşan em de beyjin ev şekil vandakır. Yani ev şekli ku PKK kardani ev vandakır. Le mesele kurt ne meseleyi adakıyane Öcalan mesele kurt meseleyi ki ne tabiye. Le em de beyjin çek berdana PKK her başı. Em pişkiriye dedin. Jiber şey Çek hukuku PKK kart ani çılıp salı da herkes dit. PKK bukhacı dit. Ev çek faydayı kurdan aynı. Jibo tevgeri kurt faydan aynı. Çek berdana PKK gelek baştı be regaya ki aştiyana diyalogu diplomasi belki ve Jibo Bakuriye Kurdistan'a gelen begirne desta Brez Kaplan. Yani Mrovdikari beşin kum pişti çek berdan. U pişti helveşandina PKK. Harekata Kurdil Bakuriye Kurdistan'ı di çerçeveye sivil demokratik de deybike ve roşekinu de atmosfereke nu peyda be diyalog adına beyna ve mesela vaki hak par u geli Kurdedi berferehtir be kerem kekeki. Nuha em vakt dibinin projeyek devleti nine. Yani projeyek yani PKK çekberde devlet Bahçeli usagu PKK çekberde le PKK çavaş çekberde em ciddi bejin PKK çekberde le devlet gerek gavin ereni bavêje. Yani çi dibêjin? Ew ku serî çiya dane, ne olsa meseleyê wan heye. Ew ku zindanê da alî fikrê da ketine zindanê meseleye ez dibêjim. Çek berdana PKK de rolê devletê jî heye. Devlet ev rêga veke. Ji ber ku ew zûtir be, hêsantir be. Ev alî de em dibînin devlet tiştekî eşkere, şeffaf nîne. Yani vakt desthilatdir. Yani peki düzgün nusate gotin ku ger de demek nezikte kongra PKK pek vere u ev bangevaziya Abdullah Öcalan vereci bicikirin çekdani helveşandın ya PKK devletci de hedi dest be gavan mavêje baweriyata be proseyka u sahaya tiçavadın erqine. Yani ev çek berdan meseleyi ne cara peşine tuzanı gelek cara dahilin usabun le ve care yani vak ev ku PKK vakri ev bu kadı bece yani parti fesi PKK ne hevcedike yani belki ev pevajo piçek bıkışine le devlet eğer ehsantır bike eşkere bebejim yani PKK çava bu çava çey bu tuzanı devlet ev ya dızane eğer ev alida rasko be devlet regay veke ev ya yek ye devleti Türkiye Yedinci İran'cı yani ev gavê de gerekî pişkiriya İran'cı lazım. Ji ku yani em dikarin bibêjin PKK'da ne tenê tesira İmralı anjî devlet heye. Em bibêjin gelek alî hene. İro daxuyaniya İranê hebû ya piştgiriyê pêşwaziyê Wezîrê Derve İranê bixwe yani pevdarê Wezareta Derve dest nîşan kir ku İran piştgiriya vê pêvajoyê dike û pêşwaziyê dike. Eger wisa be bike gelek baş. Yani em ji ber çi yani ev çek rastî jî ji bo mafê Kurdan nîne. Yani gelek gotinên me vak siyasî jî yani başa Niha Öcalan ra gel bipirse eger tiştek naxwazî 45 sal ev şer çi bu. Tu zanî gerekî insan pirsin wisa jî bike. Lê İran eger ev alî de pişkirî bike em jî pişkirî bidin. Belê mijara İranê jî di asta herêmî de tu zanî Iraqê İranê her wiha Herêma Kurdistanê piştgiriya vê proseyê kirin. Yani pêşwazîl vê proseyê kirin.
Da asla navdevletî de jî pêşwaziyekî berfere heye. Yani berdevkê sekreterî Netîbeyên Yekgirtî pêşwaziya xwe destnîşan kir. Yekîtiya Ewropa, Almanya, ji te re bêjim çendîn welatên Ewropayê. Yani ev yek fişarekê jî li ji ber ku ew dibêjin divê mafên Kurdan jî werin garantî kirin. Fişarekê jî li Tirkiye nake ku pêngavan vê proseyê de bavêjin. Na ev hilbijartina 23 tebîra ve ancak 24 ye şaredarî. Yani ev fikri ku ideolojiya nijat perestiyê Türk gelek evê bûye Tirkiye'de. Tu zanî devlet ev alî da evê bike yani devlet ev nijat perestî biçek daxe. Hem alî gotinê da alî medyayê da ev tişta daxe. Ji ber ku ev meseleyekî aştî de çareser dibe. Yani revş baştır be revşa welat. Türkiye eğer ev alî de bike heviya min heye tu bibêjî zêde nîne lê ez hevî dikim. Devlet gavên wisa bavêje baş dibe. Zelal be ev ya yek. Na AK Parti 2013 da jî mesele çareserî hebû ev dema jî xelatiyek mezin kir. Yani ev mesela tenê net çek berdana PKK. Meseleyekî neteviye o ne meseleyi Türkiye jî ne olsa meseleyekî nav neteviye yani meseleyekî Kürt gelek devleta gotara vaneye, sekna vaneye. Na yani vak millet gereki bey kabul kırın. Hakkı Kurdancı bey dayın. Hem de bejin federasyon. Yani hakkı Kurdancı heye ku xaxa idare bike. Zamanı Kurdi bila bibe zamanı ki fermi. Yani federasyon ne parça bu yine. Federasyon vekeviye. Pek ve jiyane. Yani devlet ev alida pevajiye ki gengeşe kırın. Guftuku kırın. Veke ne yek Ali haber bide. Ali'nin dınjı haberdi. Peki düzgün ha mesela pişgiriya serkirdayetiya siyasiya başûrê Kurdistanê Cenab-ı Serok Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê Birêz Nêçîrvan Barzanî Serok Wezîrê Herêma Kurdistanê Birêz Mesrûr Barzanî ev yek wekî hak var hûn çawa dinirkin ji bo proseyê ev ya jî ne sürpriz yani Kurdistan'a başvur yani Cenab-ı Serok Barzanî o hükümet heremi her timci bu aştiya perçeyindini alikar bune. Kurt her çar parçayı Kurdistan ici usane. Yani em Rojava'yı da em şer nakazı ne olsa em de bejin Kurşi vak millet kabul bike. Başvur her çar parçayı Kurt vak Roniya çavi dibine. Gel Irak'ı mesele çaresi her be. Ye İran ici olsa Kurt her çar parçayı Kurdistan'ı seknavan eve. Sekne ku Serok Barzani çaresi serkirna 2013'de de duhast alikar be. Hat Ahmet'i yani ez baverim ku avan hem pişkiriye bidin. Jiber ku aşiti vekhevi. Ne olsa vak öcalan daxuyani daya. Vekhevi da hakkı Kurdan kolektif be dayın aşiti Kurt hem Kurtu kazın. Em derbasî Rojavayê Kurdistanê jî bibin yani dîtina ve duê derbarê de jî bigirim kekê düzgün. Yani bêguman Tirkiye jî gelek aliyên din jî peywendiyek di navbêna Hesedê YPG, PYD û PKK de dibînin. Her lê bi ser wê yekê de jî serfermandarê Hesedê Mezlûm Hevdî Duhî diyar kir ku ev bangewazî me girê nadê ne girêdayê Rojavayê Kurdistanê girêdayê Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê. Enekese jî pêşwaziya vê yekê kir. Lê Tirkiye dibêje divê ew jî çekdeynin Ömer Çelik peyvdarê AK Parti îro daxuyaniya wî heye. Yani vê mijarê weka hak par hûn çawa dinirxîn mafê Tirkiye heye daxwazê wisa bike kerem ke birêz. Na îlonê da ev berpirsê İngiltere hat Tirkiye yani pêvajiyê ku berê şerê İsraîl û Hamas dest bike ev pêvajo ev demê da dest bikir. Niha şerê İsraîl û Hamas Hizbullah û Suriye çûyîna Esad. Na Türkiye ev ya dît. Kuartinek mezin çedibe. Yani sistem de gorun diktatora dışın. Türkiye vak destkeftên Kurt a Rojavayê da ji xwe re xeter dibîne. Ev ya siyasetekî şaş e. Yani ev mesele ji bo Kurdistan'a başvur jî hebû. Sala nodî da. Tu zanî Türkiye niha eşkere jî dibêje Birêz Erdogan. Tiştê ku me Kurdistan'a başvur. Yani devê van da dibêjin Bakur'a Iraqê de me xeta kir em naxwazin ev xeta dubara be Rojavayê da. Ev siyasetê xelet e. Yani Türkiye ji bo meseleyê Sûriyeyê de alîkar be. Meseleyê Sûriye gelê Sûriye buxa evê bike. Na çek berdana PKK'yê da jî beyan esas e.
eğer PYD bibêje PKK teklîme PKK hecata Türkiye namine ku müdahale Rojava bike. Bəli. Ne olsa yani daxuyani beyane. Ne hakkı Türkiye nine eğer kurçu mavika vak kolektif bikre ev bercevendiye bu Türkiye'ci. Çava Ali Abori da siyasi de gel Kurdistan'a başvur kardı ki dikare Kurdistan'a Rojavacı kar bike. Le gotunamın jibo Kurdistan'a Rojavacı PYD'ci. Gelek çara gotiye. Yani PYD realiteye em zanınına PYD u NKS o partiyentine gerek ki yekitiyin xwa xurttir bikin zotrin dem programeki netevi da hev bin o şamira yek deng biçin. Behevra biçin. Bəli. Brez kaplan yani nuha ji qotê çaverê kirin ku demekî nêzik de. Yani ev spekülasyon nên ku tên gotin, gote gotin, tê gotin ku demeke nêzik de PKK dê kongra xwe li dar bixe. Yani heta Newrozê dê kongra xwe li dar bixe û bangewaziya serokê xwe jî cî bi cî bike. Yani ji bo partiyên Kurdistanê ku navendekî girîng a siyasetê li Bakurê Kurdistanê ne. Wekî Hak Parti yani asûyeke nû, ronahiyeke nû peywendî divê proseyê de beşdarî divê proseyê de divê derbarê de ger nirxandina te bikirin. Noha 84 û 25 41 sal ev şerrasî ev şerrê da vaku aştiyane demokratik siyaset kirin avana lavaz bûn. Ji ber ku şerxwaz bandor gelek bandorên evê kirin. Ser partiyên aştîxwaz vak me. Lê eger ev hem jî bo gel jî olsa yani gel jî tesir gelek dikir çek. Ez dibêjim bi rêgayê demokratik ve bi her çiqas tenê PKK çek ji berde tevgara Kurd her berdavan bike. Bak meseleki netevî. Yani valayiyek çêbe. Ez nabêjim ev valayî lê ev dem gelek bigire. Dibêjin ya ev art gelek av bikişe. Ev mesele hin bikişine lê em ji vak partiyên Kurdistanê yani hakkı Kurdan diparêzin. Gerek ki daha zêdetir aktif ve o siyaseteki realism meşinin. Yani revşa Türkiye, revşa Kurdan, o revşa dünyayı. Siyaseteki eğer aklana bikin, ev ya jî hilbijartine siyaseteki kolana da. Bikin ne siyaseteki büro. Karın erkici dikeve sermeleme, ev alidajı em Kurd bir hevi nehilin. Gelek spas vote Brez Düzgün Kaplan Serokê Giştê Partiya Mapo Azadiyan Hak. Gelek spas.